لحلب هێزên rejîmê û ji ber neçarbûna wan bersivê bi komkujiyan derheqê sivîlan de didin. Li taxa Elbab navenda Helebya ragîhandinê da zanîn ku firokeyên rejîmê avahiyeke sivîlan li nêzî mizgefta Abadirrehman di dema fitarê de bi bermîleke teqîner topbaran kirin û di encamê de 15 sivîlan ku di navan de 6 zarok hebûn jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. û texmîn heye ku hejmara qurbaniyan zêde bibe ji ber ku hîn gelek sivîl dibin wêranê de mane. Li aliyekî din li Dêra Zorê jî topbarana firokeyên rejîmê li ser warên sivîlan nerawestiya ye. Her wisa îro di danê sibê de hîn ji derê meydanî ragîhandin ku firokeyên rejîmê yên leşkerî hejmarek malên sivîlan yên navçeya Şêx Yasîn bi gaza klorê topbaran kirin. û li gorî heman jêderan ku di encamê de sê kes ji malbatekê ku jin bav û zaroka wan jiyana xwe ji dest dan. Lê di zarokên din yên ku di vê topbaranê de neçarbûn bo nexweşxaneya bajarê Meyadîn hatin veguhestin. Li Bakurî gundewarê Idlibê hîn jêderên xwecehî diyar kirin ku firokeyên hevgirtina navnetewî xeleke hêzên Cebha el-Nusra li gundê Ras el-Husn topbaran kirin û di encamê de 6 çekdarên van hêzan hatin kuştin. Li aliyekî din hîn çavdêran ragîhandin ku di dema fitarê de firokeyên hevpeymaniyê tirimbêleke hêzên Cebha el-Nusra ku tê de mîrekî wê hebû bi çarmûşekan armanc kirin. Hêjaya bîrxistinê ye ku ev ne cara yekemîn e ku firokeyên hevpeymaniyê xalên Cebha el-Nusra topbaran dikin. Li gundewarê Şamê doh di danê êvarî de firokeyên rejîmê bajarokê Medayayê ku dikeve navçeya berê de bi 12 bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de gelek ziyanên maddî û canî gihane sivîlan. Her wisa topbarana firokeyên rejîmê giha bajarên Erbîn û Dûma û li wir jî hejmarek ji sivîlan bûn qurbanî. Di heman demê de li navçeya Xotaya Rojhilat artêşa azad êrişeke leşkerên rejîmê li ser aliyê fabrîkeya karton bersiv da û ta niha şer li vê navçeyê berdewam e.